Ev deme baş bînerê xweş tevî. Xêret nav bernama Huner Hollywood li pişka Kurdiyê Deng Amerîka li Washington ez Herêz Xendan im. Em di ev ro geryana xwe ya Hollywoodê dest pê keyin digel stranbêj John Mayer ku li pila yekê derçû li ser lîsta Billboard. John Mayer hatiye çareserkirin û baştir bûye. Her wisa digel albûma wî ya dawiyê bi navê Born and Raised li firoşgeha, hezkiriyên wî pir dilxweş in. Ji ber serkeftineke mezin di firotina albûmên wî de, pêncemîn albûma Mayer hate pila yekê ya Billboard, ev e jî bû sêyemîn albûma wî ku vê serkeftinê bi dest bîne. Li gor Nielsen SoundScan ku kompanya lêkolînên firotina berheman e, Mayer di hefteyekê de 219,000 CD'yên xwe firotin. Her çend e Mayer heta niha nikariye ji bo albûma xwe reklamê bike, ji ber ku tûşî nexweşiya şêrpencê bibû li geriya xwe, lê wî her serkeftinek mezin bi dest anî. Piştî aktres Kristen Stewart filmê nû bi navê Snow White and the Huntsman tomar kiriye, wê got ew amade ye bo beşê duê. Filmekî ku gelek tête çaverêkirin Snow White and the Huntsman hêj li şaşên sînemayê nehatiye weşandin lê Kristen niha amade ye bo beşê duê. Li dîv malperê E! Online, Kristen gote kanala MTV, Ku ew dixwaze zîtirîn wext dest bi pişka duê ya vî fîlmî bike. Wê ev hinde digel hevkarên xwe yên fîlmî eşkera kiriye, lê ew dizane divêt fîlmê wê serkeftineke baş bi dest bîne heta ew bikarin li paşerojê jî li ser kar bikin. Ew her wisa dibêje çi fişar nîne vê gavê ji bo berfirehkirina fîlmî, lê dibe karek pir baş dema ku dest pê bikin. Temaşevanên hêja em dîsan hatîn ev demê peyamên Kurd. Madonna dê konsera xwe ya cîhanî ji bo aştiyê dest pê bike li Îsraîlê. Ev e dibe yekem konsera cîhanî piştî konsera sala 2008 bi navê Sticky and Sweet. Meryl Streep û Tommy Lee Jones dê li fîlmeke nû de yê komedî kar ken bi navê Hope Springs. Ev filme li ser hevserê nîvesere ku bi heftiyekê beşdarî rûniştineka şêwerdarî dibin. Ew li wê hîviyê ne dîsan dilxweşiyê bînin nav malbata xwe. Akter Adam Sandler, Andy Samberg û Selena Gomez li filmê Hotel Transylvania kar dikin. Ev filmê kartûnî li ser babekê Drakula ku ahengekê ji bo kiça xwe saz dike û çend dirindeyên cîhanê mêvan dike, Lê ew çaverê nakin demê mirovekî genc diçe wê ahengê. Stêrê filmê Hobbit Elijah Wood di filmê bi navê Dîn anku Maniac de dê rolê Frank leyze ku demê ew dibe hevalê jineka genc, daxwaza wî ya kuştin û nêçîrê zêde dibe. Spas bînerên delal ku hîn gel me bûn bi bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Hîvîdar im heftiya bê cî het gel me bin. Heta wî demê her di xweşiya de bin.